سلام روز باشی بار باش هوالین هجا تماشاوان عزیز دوستی دقت درنگ مام لمن ببورن آمده کار یتشتی وساد بن هیدار هم باشن ایروجی امی چند مجارین جدا بواره شیروه بکن دو شیروه مهنه کی جدا بو بتایبدیل سر ناوروکا خفتنا طایب اردوغان بو گلکی بالا هوالان کشاند خوش بو علاقه جی باش بو مج ویدیو دریج بقاسی 16 دقیقه جدا پر بکر جبوکو شیروه مجی خواه ببینن بکبن آرشیوان باش دبه پرچه که دیروکا میه یعنی هر کسی که بخوازه وسا کردان بخوابینه باسا دیالوگی بکه باسا چاره سریه بکه شرط و شرط مهنه امجی خودی تجربه نه حافظه که مچه بیه ده انجام تکوشینا 40 سالانده مخواست ام بینم بیرا راقیبین خواه دما کو مرو بخوازه دیالوگی بده دست فکرین بریه هر تشتی دبی چوابه مرو ریاخه پاک بکه مرو شرط و شرط آماده بکه بری ویجی موکه پرنسیبن ملت کرد لگوری خواه مشروع وکر آنی سرماسه حوالین هجا ایرو ام چی نقاشتکن اخافتنا دوران کالکان یک جرببرین گرینگ ای پارتیا کارکرین کردستانیه ده درق چلاکیال توسا شده داخفه باسا وی پی واجوید که هلوستا CHP دنرخینه گاوین کو دولت باغچلی آویتنه باسوید که تاثیر وی چلاکی یال سر وی پی واجوی باسوید که کاگلو تاثیر چی بیه چی نبیه و هر وها هایا ریخستن ج چلاکی چقاس هبیه باسویجید که منیرن و چوابه هوالین هجا پیشی بچن آلمانیه هلوسته که آلمانیه هیا لهمبر ایرانه نها ایران هدی دقیقا نابنتوی ده دورلیت تنگ دبه امبارگو چه دبه افجی نشان داده که دده من پیشمده ایریشن لسر ایرانه و نت تنی جالی اسرائیل و به هزین هف پیمانی دنوا خده چه کرنه یعنی دنوا ده آلمانیا هیا امریکا هیا پشکری دن اسرائیل ده تکوشینا لهمبر ایرانه ده امی وانا نقاش بکن هم بچن آلمانیا که چی کریه و که تدبیر چی دکه گاوا پیشی کنسولوس خانه ایرانی این ولات خواه گرتیه او تفگره که مهم دیپلوماتیکه اما جبو چه حمالتی که آلمانیا لإیرانی هاتبو دار بکرن ایران دولت آلمانیا پر جران ایران شیار کر ام ناشبن تو کسی که تو نکاری حمالتی ما دار بکی او کسی که هاتیه دار بکرن جی جمشید ایرانی بو لیبلی درباسی حمالتی بونا آلمانیا ببو دیسا جی بنیرن آلمانیا خودی لحمالتی خود درد که افتکاره به نمونش بو دولت ترکیه جی دولت ترکیه tam برواجی آلمانیا تفدیگره حمالتین دولت ترکیه یم عصی خواه لدر و ولد جالی دولت ترکیه و تینه کشتن لیبلی آلمانیا چدکه جبو پاراستن حمالتین خواه دکاره دولت کیوه که ایرانی جزاوی که بگره همبری خواه ایدی هم بفکره یعنی مرو مقایسه که باشت به جبرویه یعنی هر کسی که حمالتی دولت کی به دبه حمالتی وی کسی که حمالتی دولت آلمان نبه به اصل خو آلمان بجی او نخما دولت آلمانیه او مهمه اما یه ترکی نوسه تو ترکمن بی تو آذری بی تو جالی نژاده و ترک بی و نه حمالتی ترکی بی 1000 قط قیمته جیا کردن حمالتی ترکی زیاده تره evet işte ku Kurd itiraz dikin Kurd red dikin madem ki herkesin hemolatin Türkiye vek hevin خودی aynı kıymetine lehember dadgeriye lehember adaleti vek hevin mafiyante parasın jalivi devleti ve devlet ya hammi hemolatiyane ve deme luguri usulü luguri kanuna tabi gerin ev çi und için lepe nijade edigerin mesele ev و پاشیجی شیاریه یکتی اروپا هج بو ترکیه آلمانیا جبو امبارگوی نو بسر ایران ده بده قبول کرن به یکتی اروپا ره نها دست به پیواجوه که گفتگوی کریه چونکه آلمانیا خوازه یکتی اروپا قومپله وکوی تف بگره وزیر کاری در به آلمانیا آنالن بربوکه لسر گرتنا کنسولوس خانه ایرانی رزه که آگاهی دان چه گفت
مج ایرانی را به زلالی گوت بو ایدام کرنا ولاتیه که آلمانیا و باندورین مزن بخاره بینه و بریاردا کنسولوس خانه ایرانی یل فرانکفورت هامبورگ مونیه بنگرتن وزارت کاری در و یا آلمانیا بانک ولاتین خواه یل ایرانی کرد و جوی ولاتی درکون کی بو یک وقت بو دار بکرن جمشید شهمرد خلق ایرانیه لبله همولاتی آلمانیا بو جمشید شهمرد جبر خباتین سیاسی جی ایرانی درکت بود دما خوده چو بو آلمانی لوی دری بو همولاتی یعنی جنسیا خواه گرته بو جمشید شهمرد جه سال 2003 و لامریکای جدما ده سال 2022 دیان ده جالی ایرانی و هات رواندن ل ایرانی هات دارزاندن به بریاره ایدامه جی هات جزا کرن 28 جوتمه هات ایدام کرن دولت آلمانی جی وکه جزا کنسولوس خانه ایرانی گرت نها امبارگو داتینه سر ایرانی و بانگل ولاتین دن این یکتی اوروپای دکه کمینا و تف بگره یا بفکرن دولت وکه ایرانی تام ده پیواجوی شر ده عارفه شر سیامی جهانی ده که بنا وکیجان هلوستان یعنی ایدام کرنا شخصیت کی سیاسی اکتیویست کی تو چه جی قزنشت کی تو بکوجی چه نکوجی چه تو تنی ضرر دادی خواه یعنی دولتی که اوقاس احمق رژیمه که به وی شکلی چه ود کار سرپیان بمینه یعنی فیر بیه حتی نها مروین اکتیویستین کردان سیاستمدارین کردان او جنین بی پاراستن ین کردان داروید که و دوره ایجا دور هات همالاتین آلمانیا انجاموی گلکی گرانه دوره جناف درکبه در جناف درکبه چه جناف درکبه ام بچن کمیسیون اوروپای که چت بجد در حق ترکیه ده هواندو زود چم جبو کو دم چه به ام بکار مهنه کی مثلا قیوما لسر اسن یورتی هنک شیرو وبکن و گوترین دوران کالکان ام هنک شیرو وبکن جبو وقت جمره بمینه کمیسیون اوروپای جبر ما فمروان ترکیه شیار کرد چما چونکی دولت ترکیه خوازه به یکتی اورو به اندام یکتی اوروپای شرط و شرط دانه بون پیشی تا به افر دمه که درجه 20 ساله 30 ساله 40 ساله یکتی اروپا و ترکیه دنوا دانس کی دنه شرط داتینن پیشا ترکیه اما حتی نه تجاری جی پک نه مسئله کرده شرع لهمبر کردانه دوی چارچوبه دجی طبی مافی مروان تیبن پیکرن اون بالا خوب دنه همی مافی مروان جیش بر دوزا کردی تیبن پیکرن اما تشته کی پیس یکتی اروپا جوار بیجم یعنی اوجی انسان نه درستن یعنی او خاص ما فی مروان تیبن پیکرن دیسا جی در راپور خود باسا دوزا کرد ناکه دبی روژن به وان تیگرتن سیاست مدار تینه گرتن دبی جه هون لهمبر همولاتی خو و کف تمنا گرن دبی اون آبوری خانزام چید کن فلان بیوان پرتشتان دبی جه اما روژه کی در نکتیه نگوتیه یا لولاتی و 20 میلیون کرد هنه هون حقی وان دخون هون ما فی وان ناس ناکن جبروی کی کتنا و نوع یکتی اروپای زحمته پیشی ما فکر کردن ناس بکن تمی د چارچوبه دموکراسی کی ده مسئله داتین سرماسه یعنی ویا کردان گله کی عاجز دکه برومتا مدلیزن یعنی ولات یکتی اروپای جی درست تفنا گرن جواره بیجم ددیت ام بدره وقت شروع کن دبیم هر کسی رخ نبکن ها دبه کسو چه ببیجی ام دعو دوزا خواه کرد و کردستانه ده چارچوبه ترکیه ده وکه مسئله که دموکراسی اگر امپیناسه بکن یکیتی اروپای مفتاره و دمه چید که دوزا مجید ده چارچوبه دموکراسی ده رخنه که اما اگر ام دوزا خواه وکه دوزا که نتوی بیناسه بکن و دوی چارچوبه ده دوسی آمده بکن ام بیجن ما فهمه یه نتوی تی بم پیکرن ام نتوک جدانه ما فهمه حقیمه تجار ناکه چارچوبه دموکراسیه چونکه لترکیه دموکراسی سدی ست پیک ورجی مثلا کرد جه دموکراسی مزنتره و دمه یکتی اروپای مجبوره وکه نتو لما بنیره و روژه ده بیروکراسیا سویسره ده از چون بیروی که کارمی چه بو کت کنیامن از همولاتی سویسره me کت کنیامن لینیری گو تو بری کوبه بی سویسری تو ترکیه
le Türkiye hati dönem من itiraz kır elbet. Valla camir şaşma çünkü memureki nubu. Memureki jnesla nubu fahm kır. Go hala. Go tuji Kurdistani u go çava nave Kurdistani çimanatı nivsandın. U ket le geriya Gwazê Kurdistan bibînim. Gwazê bibînim, ez ê bibêjim bedran dere beriya ku bibe Swîsrî hemalatiyê Kurdistanê biye. û nivîsî tiştekî nedît di resmiyetê de anî bi destê xwe nivîsand. Îja gotina min got ya rastî gotina Tirkiye min pir aciz nake ama ji min re nebêjin bedran dere Tirk e. Ji min re nebêjin tiştekî wisa. İji anî Kurdistan li keleka navê min hemalatîbûna min a berê nivîsand ji ber ku dî ez ne Tirkim û ez ne ji Tirkiye me ez hemalatî Swîsrê me bi vî şiklî nivîsand. Yani Kurdistan nivîsand. Baş ne? Ama rastî de jî pêk were. Hevan Komisyona Avrupa rapora xwe ya berfirehbûnê ya di derbarê 10 welatan de belav kir ku Tirkiye jî di nava wan de ye. Encamê raporê li Brukselê di civîna çapemeniyê de ji aliyê berpirsê siyaseta karêder û Ewlehiyê Yekîtî Ewropayê Josep Borrell û Komîserê berfirehkirinê Oliver Warhelive hate eşkerekirin. Dibêje Tirkiye pêş nakeve Tirkiye şûm ve diçe di mesela mafê mirovan de di rapora nodu 5 rûpelî de tê gotin ku dewleta Tirkiye ji bo danûstandinên endametiye Yekîtî Ewropayê ji sala 2018 ve bi pêş ve neçûye. Li ciyê xwe maye heta şûm ve çûye Komisyona Ewropayê her wiha got ku Tirkiye fikarên wan yani endîşeyên wan yên di derbarê pîvanên demokratîk serweriya yasayan serxwebûna dadwerî mafê bingehîn de ji holê ranekirine yani problemê wan ên di van meseleyan de ji holê ranekirine paş ve çûye parlamento lawaz biye qels biye da raporê de tê gotin ku ji ber sîstema hikûmetê ya serokkomariyê rola parlamentoyê di erkên qanûnî û çavderiyê de lawaz biye zayıf biye li gorî raporê rêveberiya giştî zexta li ser şaredariyên muxalefetê demokrasî heremî zexta xwe li ser wan zêdetir kiriye. 8000 endam û rêveberên Dem Partiyê berê HDP bû îro girtîne li hepsê ne dibêje 8000 endam rêveberên HDP û Dem Partiyê girtîne. Pirsgirêkên duwarê paralîbûna siyasî de berdewam dikin tê gotin ku nêzîkî 8000 endam rêveberên HDP me gotibû girtîne. Basa Can Atalayê dike dibe hêjî hatiye berdan digel biryara dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê lê belê basa Selahattin Demirtaş nake balkêşe. Tirkiye hêjî di qonaxa yekem de ye tu pêşketin tuneye li gorî raporê Tirkiye ji aliyê serweriya yasa mafê bingehîn ve li gorî pîvanê Yekîtiya Ewropayê hêjî di qonaxa yekem de ye. Dedî tê wan qonax hene qonaxa yekem duyem sêyem heta ku şert û şirtê xwe tam anî cî dikare bibe endama Yekîtiya Ewropayê hemalatên Tirkiye êdî bê vîze dikarin bikevin welatên Ewropayê bixwazin perê xwe jî dikarin bikin euro velhasil Türkiye dibe Avrupa. Şertê xwe çawa dikarin bînin cih ew jî mijarekê dine. Xalekê din ya raporê ew jî Tirkiye biryarên dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê red dike pêk nayîne hûn zanin mafê hêviyê yê ku di derheqê Abdullah Öcalan de hatiye birîn ew jî di çarçova viya de ye lê belê ew behs nakin ama yek ji biryarên dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê ew e însanekî 25 salan li zindanê ma divê serbest were berdan. Dewleta Tirkiye jî ev qanûn îmze kiribû lê bi şertekî. Abdullah Öcalan jê derxistibû. Niha tiştek ku dewlet baxçelê dibêje em vê qanûnê dikarin bidin pêkanîn ew e. Yekîtiya Ewropayê ji Tirkiye xwest ji bo serxwebûna dadweriyê li gorî pîvanên Ewropayê tev bigere. Da raporê de hatiye destnîşankirin ku li Tirkiye di mijara xebatên dijî gendeliyê de gelekî gav wê bêne avêtin hene yani hê navêtiye. Mesela gendeliyê hûn zanin xebatkarên dewletê malên dewletê de dizin soranî dibêjin gendelî gotinekî pir xweş e. Yani yolsuzluk. Divê li gorî biryarên koma dewletên li dijî gendeliyê yên Konseya Ewropayê û netewên wekbî tev bigere. Gelek kes be iddiaya piştgiriya terörê têne darizandin. Yani
کیت بروان لگوری دلی خود دکارن به ترور اتهام بکن رجبار بکن با وجن زندانه لگوری راپوری دبیجن اف دوی پکنه در راپوری دته گوتن کل ترکیه دواره مافه بنگهینده تو پیشکتن چه نبونه گلک روزنامه‌گر نویسکار اوقات پارێزەر پارێزوانên mafê mirovan bi îdaya piştgiriya terorê têne darazandin mehkemê kirin divê ev yasa were guhertin yani herkes pir bi hêsanî ji terorê nikare be were girtin Yeketiya Ewropayê bang li Tirkiye dike ku yasayên xwe yên li dijî terorê li gel Yeketiya Ewropayê bixe nava hevsengiyê yani muqayese bike bu an re bila hinekî qanûnê xwe nerm bike لگوری راپور حتی ها 54 روزنامه‌گر گرتینه جبو دو ویواری ده ترکیه به پیش بکوید و روزنامه‌وان ژورنالیست پارازوان مافی مروان اوقات کسین کو جبر وان مجاران yani meselenin terörü de meselenin juda de praniji li Türkiye mirov jber behincata terörü tene girtin de ev insan kanuni xwe serrast bikin van insana jî serbest verdin Nahayem var ser mesela ve şaredariye Esenyurt mı jwara gotu bu 100,000 milyon u nîv insan li Esenyurtê dijîn û qismekî pir ciddî Kurdin ji ber vê yekê Dem Partî namzet diyar nekiribû li wê derê Ahmet Özer wekê Kurdekî ji Wanê ji eşîretekî giring e bartme jî birûkî ye İjar weke namzet hatibû nişandan profesör doktora yani kesekî akademisyene ya serhişê xwe ye insanekî jîhatiye ji CHP weke namzet hatibû nişandan Kurdan jî dengê xwe daye li Esenyurtê bû şaredar niha hemî kirinên wî ên 10 salan vir ve AKP ew kirine dosya lê doz vekirine dozgerekî xwe yê xebatkarê xwe wezîfedar kirine bikarbe wî ji wezîfê bigire do jî wisa kirin ji wezîfê girtin avetin hepsê şunawî anîn qayyum danîn aynî weke beriya çend sala li bajarê Kurdan yan jî beriya çend mehan li Colê Mêrgê çawa kirin li Esenyurtê jî bi vî şiklî kirin niha ji ber ku şaredarî di destê CHP de ye ka em bidirin armanca AKP çi ye AKP îro tam divê demê de çima pêdivî dibîne ku CHP tevlihev bike yan jî quvveta CHP bipîve ka heqaten quvveta CHP ya girseyî çi ye mesela Kurdan xwe îspat kir li Wanê şaredarî şûn vegirtin qayyum danîn ser wê derê ama Kurdan bi îsrar bi şer bi pevçûn bi berxwedanê şaredariya xwe şûn vegirtin niha AKP pîvê dibêje tamam CHP dengê CHP gelekin 332 heye li temamê Tirkiye ama girseye CHP gelek dikare şaredariyê şûn ve bigire yan nikare. Li gorî wî AKP ve gav bi gav bixwaze CHP daqultîne. Hêdî perçe bike. Niha di pîvê. Bi çi dest pê kirin? Bi namzetê ku Dem Partî jî destek dabiye Ahmet Özer ceribandin. Niha ev ceribandinek test e. Doh jî axaftina Erdoğan çi dibêje ji bo serokê giştî CHP normal divê bi rêzdarî biaxife ama wekê mîna ku xebatkarê wî be mîna ku waliyek wî be daxife jê re dibêje eferim li cem te pêşketin heye eferim tu hinek pêşketî tu wekê serokên berê tev nagerî ez te pîroz dikim aynı wisa dewam ke wekê mîna ku waliyê wî be mîna ku xizmetkarê wî be tev digere be Özgür Özer re îjar veya rûmeta CHP'yan dişkîne îja îro jî dixwaze nîşanên endamên CHP bide nîşanê civaka CHP bide ku serokê wan ne tu serok e li ber Tayyip Erdoğan weke zarokekî ye weke waliyekî wî ye li ber destî wî ye çi bixwaze dikare pê bide kirin veya bi şiklekî îmaja serokatiya CHP dixwaze piçûk bixîne di nava CHP de çend serî hene ew şaredarê faşîstiyê Enqerê İmamoğlu heye Özgür Özel heye şaredarê Berê yê İzmirê heye navî nayîbîre min ew jî niha êdîketiye nava hereketê Tayyip Erdoğan dixwaze
di nava CHP'de pir seriyan çebike, pir alyan çebike Dem Partî jî hêdî ji wan dûr bixe. Waxtê ku Dem Partî ji wan dûr xe bi şiklekî li gorî hişî xwe tevî dibe em Kurdan hinekî bixapînin bi gotinên nerm û aştî û biratî û falan tevî Kurd ji ber ku birçî van gotinan e dixwaze bi van gotinên nerm Kurdan bixapîne bikişîne cem xwe. Di hilbijartinên pêşme de AKP MHP heye li hemberî wan CHP'yekî 4-5 perçeyî heye û xeta sêyemîn jî Dem Partî hene, Kurd hene. Baş e? Îjar bi wan çend gotinên nerm Kurdan bixapîne bikişîne cem xwe êdî dikare destûra bingehîn biguherîne, dikare çi bixwaze li gorî xwe dikare bike. Dikare serokatiya xwe bixe bin garantiyê, derdê wan elbetî ne guherandina civaka Tirkiyeyê, ne perwerdeyê, derdê wan ne tu tiştekî ye jî. Aştira. Îja hevanna. Tülay Hatimoğulları veke pişkirî, veke hefkarî, îroçû Esenyurtê. Tabii li Esenyurtê îcab neke ji were bêjim ez bawer dikim kesên mijara re eleqedar dibin dîtine ku ji serê sibê ve bi hezaran însan hatine pêşiya şaredariya Esenyurtê. Ama ev tarzê çalakiya CHP naşibe yê Kurdan. Şiddet çê nebû, girseya gel û polîs xwe re nava hev de bûn çay, simît, qehwe vedixwarin, kêf wan bû. Ji xwe re axaftin hatin kirin. Weke mîtîngekî normal bê şiddet ji xwe re derbas bû. Ama bi vê halê xwe nikarin şaredariya Esenyurtê şûn ve bigirin. Yani qayyum danîn serê êdî çû. Wala Ahmed Özel mamoste jî niha hepsê de ye. Êdî heta kengê wê girtî ve nizanim. Ji endametiya rêxistinê hatiye girtin. Ya niha zemanê berê te dikarîbû ispat bikire ku tu ne endamê rêxistinî. Tamam? Çewa? Mesela te dikarîbû ji dozger re ji hekîm re bigote ya arkadaş binêre ez karkerim, ciyê karê min heye, ez doktorum, profesörüm, dîploma min heye. Yani tu imkanê min ê ku ez karibim tevlî rêxistinê bibim tune ye. Êşxwe künyete heye. Yani tu li üniversitê profesörî te wexta xwe, zemanê xwe hemî daye malbata xwe, te zarok mezîn kiriye, te xwendin xwendiye, mekteb xwendiye. Yani zû bi zû te ji endametiyê nikaribûn bavê te na hepsê. Çi dikirin? Digotin yardım yataklık. Yani alîkarî û hewandina endamên rêxistinê. Ji yardım yataklıkê dikaribûn 7-8 sal ceza bidin hate. Belkî jî 12 sal nizanim ama hikûmeta îro ya AKP pir bihêsanî dikare însanekî ji endametiya rêxistinê bavê jî hepsê. Ez wisa qirar dedim, dibe wisa ye. İja çapemeniya xwe, medya xwe, her tiştî bingeh amade kiriye, raporên ku di derheqê mağdur da yani ji evê şüphe li ser heye amade dikin, belavê çapemeniyê dikin û xilas. Heta xweş vedî di zindanê de ye. Yani tiştên Tülay Hatimoğulları li wê derê bû ka em binirin çi gotiye. Hevseroka Dem Partî şaredarê Esenyurtê dîsa ji were dubarê bikim ji CHP Ahmed Özer doh de operasyonekê de hate binçavkirin bi îddiaya endametiya PKK bi biryara dadgehê hate girtin li şûnawî hemen qayyum hate tayin kirin. Îro bi pêşengiya Cem Partî, Dem Partî û CHP û Dem Partî bi hejmarekî zêde ya xelk endamên sazî û rêxistinên civaka sivîl xwepêşandanekî mezin hate li darxistin li wê derê mîtîng bû. Gelek kes axivîn Özgür Özel jî axivî, İmamoğlu jî axivî. İmamoğlu jî dawayekî pir ecêb dawaya ahmaq dawasî lê hatiye vekirin. Ya çi balkêşin ev birayên me yên Tirk çi balkêşin ya. İmamoğlu bar dikim gotina ahmaq ya kesekî din dubarê kiriye. Ya jî tweeta xwe de dubarê kiriye. İja doz lê vekirine dibê nikare bibe namzetê serokkomariyê û nikare bikeve siyasetê wê lê qedexe bikin. İmamoğlu şaredarê İstanbulê ye. Tabii ez wextê xîtabê we dikim ji min re nebêjin em zanin.
Hûn zanin ji çend welatan însan li me temaşe dikin? Belkî 30-40 welatan însan li me temaşe dikin, hemî jî ne Kurdên Bakurê Kurdistanê ne. Kurdên Rojlat hene, ê Başûr hene, ê Başûr hene. Ji ber vê yekê ez cana hin tiştê ku dibêjim, dibe ku Kurdên me yê Bakurî zanibin ji bo wan dubare be, lê ez mecbûrim hemî bibêjim İmamoğlu şaredarê Stenbolê ye, bajarê mezin Stenbolê, ji bo herkes zanibe. Îjar ez ji we tişek bêjim, ez ber nakevim. AKP qayyum dayne ser şaredarên CHP ez ber nakevim. Ez jî siyasî difikirim. Ez êdî însanî nafikirim. Hestiyar tev nagerim. Bila bavêjin serê. Qet nexeme. Ême êdî em fêr bûne. Du serdeman hemî şaredarê me yê Bakurê Kurdistanê hatin desteserkirin, qayyum hat tayinkirin, ji CHP çi derneket. Tenê di dema wanê de hinekî deng derxistin, di colê mergî de hinek deng derxistin. Ama me jî li hin dera nivîsandiye. CHP di nava hereketekî çewa de ye. CHP dewleta Kur a Tirkiyeyê. Îja ji ber vê yekê ew nava xwe de hevûdû dixwin falan filan çi dikin ê min ji we re bêjim xema min ne. Bila İmamoğlu jî ji wezîfê bigirin. Ew meselê wan ê navxweyî ye. Birayên me ê Tirk nava xwe de pirsgirêkê wan ê navxweyî hene. Em weke xeta sêyemîn em tenê çavdêrî dikin. Em li wan de nerin ka meseleyê xwe çawa dikarin hal bikin nava xwe de. Eger meseleyê xwe zanîn hal bikin, wê demê em dikarin biçinciya wan em bêjin ka ê me jî hal bikin ya, em bi hev re ê xwe jî hal bikin. Hevan no. Me gotibû îro mîtingekî mezin hate li darxistin li meydana Esenyurtê, hevseroka Dem Partiyê Tülay Hattin Moğolları dixwe pêşandanê de axivî, da zanîn ku desthilatariya AKP MHP bi tayinkirina qayyum ya li ser şaredariya Esenyurtê darbeyeke siyasî pêkaniye. Tabii ki erî. İjar Hatîmoğulları dibêje ya hûn behsa kîjan aştê dikin. Em bi tu awayî vê darbeya li dijî Esenyurtê qebûl nakin, pêwîstiya Tirkiyê bi aştiyeke navxweyî heye. İjar Ahmet Özer hûn zanin di hilbijartinên Swiyekî adara sala borî de di çarçoveya stratejiya Dem Partiye ya li hevkirina li bajaran de, yani şîrîgatiya CHP û Dem Partiyê bi rêjeya ji sedî çil û nehê dengan hatibû hilbijartin ji CHP. İjar siyê cotmehê jî do hate binçavkirin. Armanca AKP me ji we re gotibû çi ye, ez dîsa bi du gotina dubarê bikim û paşê ez behsa Mesûd Barzanê bikim. Serokê PDK tiştên girîng gotiye di derheqê axaftinên Dewlet Bahçeli û pêvajoyê ku qaşo gerek li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bihata destpêkirin. Ka Mesûd Barzanî em bêjin çi gotiye. Baş e? İja armanca AKP çi ye me gotibû yek perçekirina CHP di nava CHP'de çêkirina pirseriyan, pir quvvet pirserî ew ê çêke. Bi taybetî jî Özgür Özel ku niha hinekî aştîxwaz e, diçe Kurdistanê, digere, diçe serdana Selaheddîn, weke însanekî demokrat xuya dike. Tayyip Erdoğan bi helwesta xwe dixwaze wî piçûk bixîne. Weke zarokekî nîşan bide, weke şagirtê xwe nîşan bide. Gazî wî dike, bang lê dike, eferim jê re dibêje. Yani bi rûmeta wî dilîze. İjar niha bi tayinkirina qayyum li şaredariya Esenyurtê dixwaze quweta Özgür Özel bipîve, ka heta ku dikare biçe, ka kîtla xwe, girsiya xwe çawa dikare bixe nava hereketê, eger nikaribe pêk nê, ew Tayyip Erdoğan wê gavekî din bavêje, wê gavekî din bavêje, çi dibe Özgür Özel weke însanekî kêrnehatî, weke însanekî lawaz, zayıf di çavê civaka xwe de wê xuya bike, çi dibe millet wê piştgiriya xwe ya ji bo Özgür Özel kêm bike. Mesele ev e. Yani ez wisa dibînim. Ha plan û projeyên AKP jî mutlaka hene, dixwaze rojevê biguherîne, di piş perdê de hin tiştan bi rê ve dibe, ew karakterê Tayyip Erdoğan e. Canan di piş perdê de ji bo tiştên pir mihîm bike, tak mala bala xelkê komple dikişîne ser meseleyekî cuda.
eger di pişt perdê de meseleyekî hebe ez were bêjim ji meseleya tayînkirina qayyûm ya Esenyurtê gelekî mezintir e. Ji bo ku millet bala xwe nede ser vê meseleya mezin ya di pişt perdê de Tayyip bala xelkê dide ser Esenyurtê. Êdî di pişt perdê de çi dibe em ê lêkolîn kin. Hevando Serokê Pelekê Mesûd Barzanî kan bibînin çi dibêje hêviyên xwe yên ji bo aştiya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê anî ziman. Piştî sê çar heftenê ev cara yekem e Mesûd Barzanî fikra xwe tîne ziman, Nêşîrvan Barzanî fikra wî tê zanîn ji xwe weke navbênkar jî tê pênasêkirin. Hat Tirkiye hevdîtin pêkanî. Piştî wî çû Qandîlê neçû Qandîlê em nizanin. Nehatiye baskirin. Edî bi telefonê bi şiklên cuda edî tekilî datînin ew jî mümkün e. Ama Mesûd Barzanî cara yekem e xwe îfade dike. Serokê Pelekê Mesûd Barzanî got em hêvî dikin ku pêvajoya aştiyê bi ser bikeve ya ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hatiye destpêkirin dibe bila kes li ber nebe asteng rêceyekî wisa dike bila herkes hassas be nazik be kes pêşî lê negire pêvajoyekê pir nazik e. Mesûd Barzanî got ji hemiyan girîngtir ev e ku hikûmeta bê ya behsa niha meselê navxweyî Başûrê Kurdistanê dike dibe hikûmeta ku ji aliyê Pelekê ve wê were avakirin li Başûrê Kurdistanê muhtemelen yenekê wê tevlî bibe. Dibe çi bikin bila bibe yek herem di nava xwe de perçe nebin bila bibe yek parlamento yek hikûmet û hêza pêşmergeyan jî bibe yek dibin fermandariyekê de. Ev e pêşniyaza wî li Başûrê Kurdistanê. Di derheqê rûdanên dawî yên li Tirkiye de jî çi got ji me re cihê dilxweşiyê em şa dibin me bîstiye ku li Tirkiye ji bo pêvajoya aştî înisiyatîfek hatiye destpêkirin. Em hêvî dikin ku bi ser bikeve kes bira li ber nebe asteng. Herkes dikare biaxe li ya girîng ew e ku mirov pêk bîne. Bê qeza bê bela mirov pêk bîne. Yani dibe axaftin hêsan e. Ev jî tespîtekî gelekî girîng e ez xwe qîmetê didimê. Çünkü axaftin dibe hêsan e. Mirov dibêje ez aştî xwazim ez demokrasiyê pêk tînim pir tişt mirov dikare bibêje ama dibe mirov hinek bikaribe ji prensîbê xwe tavîzan bide ji bo xatirê pêvajoyê pêşkeve. Ama ez bawer dikim ew dewleta Tirkiye baş nas dikin. Her çend weke di nava hevkariyê de xuya bikin jî di hin meseleyan de ew dewleta Tirkiye baş nas dikin. Çawa ji Kurdan nefret dikin. Bi taybetî pêvajoya evê de. Ev referanduma serxwebûnê de Mesûd Barzanî bi xwe Tayyip Erdoğan baş nas dike dijminayiya wî kîn û nefreta Tayyip Erdoğan ya li beramberî Kurdan baş dizane. Çawa ku tehdît kiribû gotûbû ez ê we birçî bihêlim tî bihêlim. Ji ber vê yekê tabî rêca wî ji bo Kurdan e. Yani dibe hûn jî probleman çênekin bikaribin hinek vê meselê pêş bixin. Hevano ka em binêrin Duran Kalkan çi dibêje di derheqê hem vê pêvajoyê de û hem jî bi taybetî derheqê çalakiya li Enqerê de. Çalakiya li Enqerê de pir bi tonek cuda bi dengekî cuda bahs dike. Yani dibêje ne destê me de bû. Me nikaribû înisiyatîfa xwe bi karbaniya ji bo ku em çalakî bidin rawestandin. Ji ber ku dem û roja çalakiyê me diyar nekin. Çalakeran bi xwe diyar kiriye û viya jî lê zêde dike. Haya wan ji hevdîtina bi îmraliyê re tune bû. Haya çalakeran. Yani wisa dibêje. Yani mîna ku bibêje eger hindik ve jî vê çalakî eger zirar dabe hevdîtina bi îmraliyê re eger zirar dabe vê pêvajoyê zanibin ku çalakeran bi zanebûn nekiriye. Haya wan ji pêvajoyê tune ji ber ku ew tamamen wan xwe bi hedefa xwe vegirê daye roja çalakiyê xwe pir pêş de diyar kirine. Duran Kalkan wisa dibêje ez jî mecbûrim axaftina wî bixwînim ji we re.
Niha pêşî behsa pêvajoyê dike, behsa şertên müzakere û hevdîtiran dike. Em jî behs bikin hêdî axaftina wî dirêj e, hûn jî sebr bikin ku ez bikaribim ji we re bixwînim. We got erê. Wextê we got erê, ama îro ez sedî sed peyamê we dixwînim. Do bi şev çû ketim hemî min peyamê we xwendin. Him pirsê we hene, pirsê balkêşî hene. Hevan no. Saat çi qas dû derbas dibe? Çil deqeya me dest pê kiriye, me hin nû dest pê kiriye. Yani ji bo we jî wisa zû derbas dibe heqeten. Yani ez nizanim min nû dest pê kir bû çil deqe jî. Îja ji me re dibêjin kim bigire, 20 deqe. 20 deqe de merû nikare bêje selamun aleyküm. Wê demê ez zêde dirêj nekim, ez hema dîrek nivîsê bixwînim. Endamê Komîteya Rêveberiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Duran Kalkan di televizyona Medya haberê de axivî. Duran Kalkan got, hevserokatiya me bi navê tevgera me bi ser navê gelê me ragihand ew ê piştgiriyê bide tekoşîna Reber Apo û piştgiriyê bide helbesta wî. Ama bi her awayî bê şert û merc ew ê piştgiriyê bide helbesta Reber Apo dibêje. Yên ku dibêjin hêza Apo tune ye, nikare tiştekî bike, rêxistin goh nade wî, gel goh nade wî, eşkere bû ku ev gotin hemî derewin. Vê yekê çi nîşan da? Aliyê Kurd yek e. Aliyê Kurd yekpare ye. Aliyê Kurd li her cure çareseriya siyasî û demokratîk digere ji danûstandin û nîqaşê re vekiriye Aliyê Kurd. Ev yek bi şemberî hate xuya kirin. Pêşî li wan hêz û kesan girt ku li gorî xwe bi nêrnên xwe yên pûç hewl didin rewşê tev li hev bikin. Yani kesî ku dibêjin hêza Apo nîne, PKK goh nade serokatiya xwe, dibe gotinê wan hemî wekû vala ne, tiştekî wisa tune ye, em tamamen girêdayîne, ama tabii şertekî wî heye. Duran Kalkan şertekî pir mühim dibêje, niha em tên wê derê. Duran Kalkan dibêje niha çi diqewime? Hinekan hefteyên borî beriya çend rojan bang li Reber Apo kiribûn ku bi rola xwe re be. Reber Apo got ew amade ye, xwedî hêzê ye, bêguman ji bo vê jî divê şert û mercên guncaw bêne avakirin. Bi rengekî tecdîdkirî li İmraliyê ev mesele bi vî awayê nabe. Ji ber ku karekî çalak divê, aktivîte lazim e, ji bo vê hewldanekî 24 saetan lazim e. Divê ew karibe bi her kesî re bikeve nava tekiliyê bide bistîne. Divê karibe nêrina xwe bi her kesî re parve bike û nêrina her kesî karibe bigire. Ji ber vê jî nabe ku di nava sîstema qirkirin, tecdîd û îşkenceyê ya İmraliyê de be. Yani Duran Kalkan dibêje ji bo ku Abdullah Öcalan bikaribe tevlî pêvajoyê bibe, dibe ji İmraliyê derkeve. Şertê wî jiyanî müsait be ku karibe vê meseleyê bi rêve bibe. Eger dewleta Tirkiye bixwaze Reber Apo bi rola xwe re be, eger taktika şerê taybet nekin, wê demê divê şert û mercê guncaw biafirînin. Bi rengekî din nabe. Eger gavekî bi vî rengî navêjin, hingî qet nikarin baweriyê bidin. Divê şert û mercên tenduristiyê, ewlekariyê, şert û mercên karkirina bi rengekî azad ji bo Reber Apo biafirandin. Yani kesekî bi tena serê xwe nikare tiştekî bike dibêje. Yani biryarekî kolektif lazim e. Nîqaş, müzakere de encamê de jî biryar. Ama insanekî bi tena serê xwe nikare biryaran bigire, nikare tiştekî bike dibêje Duran Kalkan. Ama viya jî lê zêde dike, yekane kesî ku karibe çareseriya siyasî demokratîk pêk bîne dibêje Reber Apo ye. Dibe kesê ku, yani yekane kesê ku dikare pirsgirêka Kurd çareser bike, aştiya Tirk û Kurd misoger bike, pêşengî ji pêvajoya re bike, Reber Apo ye. Ev li ber çavan dibe.
ne tenê MHP divê pêvajiyê de hema hemû partiyên serekî ên siyasî beşdar bûn. Nêrnên xwe anî ziman. Me dixwast em wan ciddî bigirin, bi baldarî binirxînin. Daxwaza me ev bû. Me hêvî dikir. Lê belê nebûn ciyê bawerî. Yani xuya rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê dema ku bihîstin, Devlet Bahçeli, Özgür Özel jî axaftina wî nexirab bû. Tayyip Erdoğan ve rojê da wî xwe îfade kir. Yani ketine nava heyecanê ku li Tirkiye dibe ku pêvajiyekî dest pê bike. Lê bawekî fermî tiştekî ji wan re neçûye ji ber ku Rêzdar Karayêlan beriya niha gotibû bawekî fermî tiştekî nehatiye berdestê me. Tenê em dizanin sê çar mehberê teklîfên bêexlaq, teklîfên teslîmiyetê çûbû ji wan re, wan jî red kiribû elbet. Ama nihal bendê bin em basa çalakiyê dikin, Duran Kalkan fikrê xwe di derbarê çalakiyê de dibêje, fikir nabêje, hin agahiyan dide. Hinek radibin wê çalakiya li Enqerê dibêje, hinek radibin wê çalakiya li Enqerê dikin hincet. Di wê mijarê de jî yanî HPG daxuyaniyekî pêwîst da, yani çi îcab dikir HPG eşkere kir, çalakeran bi xwe eşkere kirin. Gotin armanca me xurtkirina doza reber Apo'ye, hinek radibin dibêjin li dijî tevgerê, li dijî rebertî provokasyonekî dikin. Yani ev çalakî bûye sedemê xirakirina pêvajiyê. Çalakeran ji xwe berê nîşandan ku tiştekî bi vî rengî tune ye. Şer heye, dibe şer dewam dike Duran Kalkan, şer bi dawî nebiye, dohme jî bas kir. Yani agirbesekî tune nabere aliyan de tiştekî ku her kesî pê ve girê bide li ortê tune ye, yani qayde, kural, kanun, prensîp ku her du alî pê ve girêdayî bin, tiştekî wisa jî tune ye. Yani her du alî di nava şer dane, yani çalakî ji ber vê yekî weke meşru nîşan dide. Rêveberiya me destnîşan kir ku tu tekîliya çalakî bi pêvajiyê re tune ye, kesî ferman neda ku di filan demê de, di filan saetê de, filan rojê tiştekî bikin, çalakî pêk bînin. Yên ku dema xwe tespît kirin û pêk anîn, çalaker bixwe ne. Yani rêxistinê ji we re negotiye filan rojê çalakî pêk bînin. Ev gelekî giring ye. Ha, rêxistinê dikarîbû çalakî bide sekrandin em nizanin. Ji ber ku taktîka şerê wê ekîba ku çalakî pêk anî, taktîka wan çi ye em nizanin. Belkî jî li wan hatiye qedexekirin ku destê xwe nedin tu cihaz, tu elektronîk. Belkî ji wan hatiye xwestin ku weke tarzê çalakî, insanê ku diçin çalakî tekîliya xwe tamamen bi cîhana siyasî re qut bikin. Goyê xwe ji derve re bigirin. Tekîliya xwe ya telefonê tu car bikarnehînin. Ji ber vê yekî dibe ku haya wan ji pêvajiyê tune bû be, dibe ku haya wan ji hûno hatina îmraliyê re tune be. Çünkü tam roja ku Ömer Öcalan çû îmraliyê tam agahî danî çalakî pêk hat. İjar ew hevdîtina li îmraliyê ku ew qasa giring bû ku 3 sal bûn, însan li welêt li derveyê welêt di nava faaliyetê de bûn, çalak bûn, li ser piya bûn, hemî li bendê bûn ku xeberekî were ji îmralî û xeber jî hat. Ama ket bin siya çalakiya li Enqerê. Ji ber vê yekî hinek xemgînin, herkes xemgîn e. Yani kes basa meşrubûna çalakî nake. Yani ew cî ku çalakî lê hate li darxistin, roja yekem hê HPG negirtibû ser xwe vê derê me beyan kir. Me got ew merkez, ew navend ciyê temîrkirin û hilberîna dronan e ku Kurdistanê her roj bombe dikin. Yani keç û xortên Kurdan heqê wan heye vê derê çalakî pêk bînin. Elbet çalakîn ku bikaribin jê bifilitin saxî elbet. Çünkü armanç jiyan e. Em gotinên Duran Kalkan bidomînin, dibe hinek radibin li dijî tevgerê ye, dibe jî li dijî rêbertiyê ev provokasyonekî bû, dibe li hember tevgerê, li hember vê pêvajiyê. Xwisa dibêje kesî ferman neda di filan rojê de, filan demê de ev çalakî pêk were. Çalakeran bi xwe pêk anî, wan roja xwe eyer kir, wan saeta xwe eyer kir, haya wan jî ji hevdîtina rêber Apo re teqes tune bû. Ji xwe
em bu jî zanin. Mesela vrada gotina wî mühim e, dibe em pê zanin ku hayawan sedî set bi hevdîtina bi îmraliyê re tune. Em zanin dibe. Yani haya çalakeran hebiya belkî çalakiya xwe bidana seknandin jî. Dibe ev yek weke sedemeke ji bo astenkirinê neyê dîtin. Bi rastî jî me tiştên nû ji Dewlet Bahçelî bihîst. Bi rastî jî me tiştên nû ji Özgür Özel bihîst. Gotin Kurd, gotin Pirsgirêka Kurd, bi taybetî Özgür Özel, serokê nû yê CHP li Amedê qala çareseriya demokratîk kir, qala tevlîbûna tevahiya civakê û pêşîvekirina li siyaseta demokratîk kir Özgür Özel. Ev bi rastî jî tiştên girîngin, erênî ne, tiştên nû bûn, hatin wê astê ku hebûna Kurdan edî qebûl bikin, navenda şerê rojhilata navîn niha bas dike. Duran Kalkan binêrin basa pêvajoya li Tirkiye kir, şertên ku pêvajo pê bikaribe pêş bikeve, yani îmralî temamen ji holê rabe, Rêzdar Öcalan derkeve derve, dervera danûstandin pêk bîne basa wî kir. Çalakî Ankarê dibe li derve îrada me bû, yani me biryara roja wî neda, çalakeran bi xwe daye. Basa wî dike, basa Devlet Bahçeli, gotinên Devlet Bahçeli û Özgür Özel erênî dibîne. û paşê jî basa şerê rojhilata navîn dike, binêrin çi dibêje. Navenda şerê rojhilata navîn Tirkiyeyê. Di encamê de wê were vir çi dike bila bike, yani şer wê were Tirkiye. Rêveberiya AKP, MHP yan jî rêveberiyên din ên li Tirkiye bila biçin NATOyê, bila biçin Yekîtiya Ewropayê, bila biçin Amerîkayê, çi dikin bikin eger bixwazin bila biçin Rûsyayê jî tevlî Çînê bibin, bila biçin tevlî BRICSê bibin, ama nikarin bifilitin. Nikarin rizgar bin ji vî şerê, dibêje Duran Kalkan. İmkana ku Dewleta Tirkiye karibe ji vî şerê saxî bifilite tune ye. Divê ev yek were zanîn. Şerê cîhanê yê yekemîn li ser çavkaniyên enerjî û rêyên wê ji nû ve hatibû parvekirin. Di hedefê de rojhilata navîn hebû, Osmanî, İmparatoriya Osmanî hebû. Ew perçe kirin di şerê yekemî cîhanê de. Model bû Tirkiye. Bi pêşengiya Tirkiye ev 7 sal wisa derbas bû. Niha şerê cîhanê yê siyemîn heye, dixwaze hîn bêtir faydeyê bi dest bixe. Yani basa hêzên hegemon ê cîhanê dike, dixwaze bi rêya şerê siyemîn ê cîhanê faydên xwe, menfaetên xwe ê rojhilata navîn zêdetir bike. Lêbelê Dewleta Tirkiye asteng e. Yani coğrafyaya Tirkiye asteng e li pêşiya menfaetên van hêzên navnetî wî. Çi dike? Ameliyet. Ameliyet. Ji ber vê yekê Tirkiye di hedefê de ye, dibêje Duran Kalkan. Di derheqê Komara Tirkiye'de kamederin çi gotiye? Roja 29 Cotmehê li Tirkiye 101 saliya salvegera îlankirina Komarê ye. Yek dibe gelê Kurd endamê sereke û çalakî avakirina vê Komarê ye. Ya duyem gelê Kurd xiyanet li vê Komarê nekiriye. Komar bi xwe nekariye bibe komar. Ji ber ku nekarî demokratîk bibe, nekarî bibe komareke demokratîk. Komarê bi xwe xiyanet li rêgezên avabûna xwe kiriye û nekariye bidome. Di pêvajoya avakirinê de ji gelê Kurd re otonomî xweserî hatibû xwestin, hatibû dayîn jî hatta girêdayê yeketiya xuşk û biratiya Tirk û Kurdan tekoşîn hatibû meşandin. Teoriyên wisa hatibû avakirin, yani ev gotinên ku Tayyip Erdoğan dubare kirin, wê demê jî hatibû gotin. Lêbelê ev komara Tirkî veguherî komara ku gelê Kurd tune hesibîne. Komara ku hewl dide Kurdan qir bike û tune bike, dibêje Duran Kalkan. Komarê bi xwe ji bo ku gelê Kurd tune bike, berê xwe da vê yekê. Ya siyem dibêje Komara Tirkiye ne komara gelê Tirkiye. Dewleta Komara Tirkiye bû. Normal dibe navê Dewleta Tirkiye Komara Tirkiye bû. Yani Türkiye Cumhuriyeti yeri Türk Cumhuriyeti ne bû rast e. Dewleta Tirkiye ne dewleta gelê Tirk bû. Kesên ku gelê Kurd tune hesibandin, xiyanet li rêgezên avakirina Komarê kirin. Komar xistin vî halî
ew kesin ku kumara Türkiye kirine kumara gelê Türk. Yani kesin ku kumara Türkiye kirin kumara gelê Türk dibe hıyanet li kumarê kirin. Yani Tayyip Erdoğan dibêje vana hıyanetê li me kirin. Hıyanet tune. Wan bixwe hıyanet li kumarê kiriye. Neteweyekî ifade dike dibe Türk. Ama Türkiye dibe welatekî yani coğrafyayekî ifade dike. Türkiye û Türk nabe ku ji hev werin cuda kirin. Wekî hev werin pênasê kirin. Yani Türkiye û Türk dibe wekî hev pênasê nekin. Türk cuda ye navê netewekî, Türkiye navê cumhuriyetekî tiştên ji hev cuda ne. Eger Türkiye be yani tevê manî ku eger Türkiye be milletê Kurd jî dikare bibe hemwelatiyên Türkiye. We demê dibe kumara Türk û Kurdan yan jî milletên din. We got erê eger we gotibe erê süper e. Süper e. Bi vî şekliyê hevanno. Binêrin ez çi dikim niha. Erê min ev nivîs bora parve bikim. Mesele ev e îja ka nûçeyên deqa dawî ez binêrim hinek ji kerema xwe re ji kerema we re. Meru çi dibê meru dibe ji kerema xwe re ya ji kerema we re. Zimanzanin o. Hevalê me zimanzan gelekî nava me da gelo. Ez pir hez dikim ji zimanzanan ê min acayîb rêz û hirmeta me heye ji zimanzana re. Kesê ku rêgezên kurmancî, şertên axaftina Kurdî pêş dixin, axaftina herî estetîk pêş dixin, pêşniyaz dikin, rêz û hirmeta min ji wan re çêdibe. Min çi dipirsî? Hevanno. Ez çend nûçeyên deqa dawî binêrim paşê ez werim cem we. Mesela Dem Partî, Hakpar hemî li hev kom bûne, ev jî baş e, dibêje zimanê Kurdî dibe di destûra bingehîniya Tirkiyeyê were bicihkirin. Ji niha ve Kurd hewl didin mafê xwe di destûra bingehîn de bidin bicihkirin. Ya hevalê me Almanyayê ez ji wan rica dikim hejmara xwe zêde bikin. Yani Almanya pir baş e mesela temaşekirinê de. Anha piştî Bakurê Kurdistan û Tirkiye Almanyada rêza duyem de ye. Sedî bîstê temaşevanê me ji Almanyê ne. Ama ji Amerîkayê jî hene, ji gelek devera hene. Ez anha werim cem we. Mehmet Bulut. Merhaba, bixêr hatî, mamoste. Ez vê nivîsê rakim yan jî bêhlim, tûn zanim. Ez çend deqa bu ara eleqedar bim. Kilvêdirê İsmail Yengin, Hayat, Aga Yıldız, Salih Filiz Can vediriye, Baz, Kurdê Welat, Serhat Arhat, Mustafa Koyunçewanî, Malî Agipter, ev hevalê me temaşevanê me daîmî ne mala we ava hûn her hebin. Hakim Şermet, Şerpling, Şerpling tu rehat bûyî. Tekîliya min û Şerpling gelek çêbû ji ber ku astengiyekî li serê wê hebû ev ama rabiye ne astengî rabû baş e. Tamam. Ne destê min daye ez moderatörî nakim. Yani tu suç nexistiye min çend heval hene moderatörî dikin. Tu suçekî min tune ye. Min ez ji xwe re feqîrî xwe de tenê YouTube'a xwe pêşkêş dikim. Ama bi sedan peyam hene. Hakikaten süper e. Hûn bixwazin hevanno eger wextê hûn bixwazin tevlî bibin sohbet bikin ji ber ku ev kanal ya we ye jî tenê binî de ji me re bêjin ji kerema xwe re linkê ji me re bişîne em tevlî bin. Ez linkê ji we re dişînim û tevlî dibin em ji xwe re sohbet dikin diaxivin. Tiştî wisa hûn dikarin ji me re bêjin. Îjar
اگه هون نبیجن اج برا ناشینم. یا مچی دگوت دقیقی از پیامی و دخونیم هوان نو احمد سال ویدریه مگوتو بو اکیدین کیل ویدریه که پیام بشین از نوی بخونیم از جبو از و ببینم هوان نو شیر پلنگ تو خوازی روزه کی چاندی به برنامه کی سر چاندی به برنامه کی سر چاندی بنره اگر تو بخوازی بیرانین ما این سال نودی ای دما آوابونا ناوند چاندا مزوپوتامیا خباتن نچمه پیشت کevim پیشنا کevim وان سال داوی چما سکینه سرویم دکارن نخاش بدن دست بکرن یعنی هم هنرمندکی بگیرن نورمال ام چاند kültür پرا صحبت بکن یعنی دوسی هنرمندان مرو بگیره وکه ماسیه گلوور مرو بکر به هنر نقاش بکه اما از هنر نقاش دکم برنامه کی منی تایبت هست دستک تیوی ده از هنر نقاش دکم شمی یک شمی برنامه من سری 3 ساعت 8 دست بکه بخواست 2 ساعتانه زندی به هنرمند داره صحبت دکم هم به هنرمند داره صحبت دکم هم جی به اوره نویسکاران را لسر ویژه ادبیات هست دکم و لسر روژه ویژی البته جا خباتمه و سهنه یعنی اما دوی درجه دجی مرود کاره چه بکه ای باشه مخاطر جواب بخوازن اون هر هبن پیشتی برنامه جی از بکیوم مساجا از همی یک بخونیم بلکه نکرم برسم بدن موه لما ببورن اما جکرم خورم ببتنی نهیلن تم بمرابن قنالم پاروکن و بحث بکن بلا به آرمان جمع اوه ام بگینن 100,000 انسانان میلیونان انسانان yani eğer 5 milyon insan emehebin çima 1 milyon kelime temaşeneke mümkün yani mümkün elme temaşekin evji tahmi dibe bixirawe yani ez rojnamevan xelkê nerim dikarin xîtabê milyonekî civaka xwe bikin û ez dixwazim em jî bigêjin wê astê ku milyonekî ji milletê me karibe li me temaşe bike û em jî bixêrawan em bikevin ser vî karî û ew ji gotinê me fayde bibînin û em jî ji wan fayde bibînin baş e yani em qismekî hem em çiqas ji destê me tê em bi şîrovê xwe bi nûçeyê xwe dikemin xizmetê û hem jî em dibin navbenkar hevanno di navbera profesörê xwe doktorê xwe zanyarê xwe de rojnamevanê xwe de ez wana tînim dikim mîvan ez dibim navbenkar ji bo ku ew zanîn bigihêje civakê de bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bêdewbe